Kekik, reyhan ve kaçak tütün kokusu taşırdı rüzgar. Alçak damlı evlerin yüksek, küçük pencerelerinden soluk ışıklar yayılırdı geceye. Köpek havlamaları korkulara karışır, kaygıları beslerdi. Sonra dağlardan kuşun sesleri gelirdi, belirli belirsiz. Namlunun ucunda çırpınırdı yürekler. Ağıtlar yankılanırdı dağlara doğru. Kapılar kırılır, talan edilirdi sevdalar, umutlar ve insan olan ne varsa. Bakan akardı derelerimizden. Zilan, Munzur, 33 kurşun, Nevala kasaba ve ülkemin bütün derelerinden. O iklimde kalırdı acılar, duymazdı bir Allah'ın kulu çığlığımızı ve dağlara sevdalanırdık. Karabasan gecelerin sabahlarında. Direnmek kalırdı Kürt'e, yaşamanın bir başka adı direnmekti. Musa Anter binavê xwe yê din Apê Musa di sala 1920 de li gundê Zivingê yê bi ser stîlîlya Nisêbînê ve hatiye dinê. Her wekî wî bi xwe gotiye, ji bo me Kurdan zaliman lûğetek çêkirine. Di lûğeta wan de navê kuştina me paqijî ye. Tirbên me yî bi hev re jî tim best, gelî, çem û newalin. Nefşê Apê Musa di mercên gelekî giran de doza Kurdîniyê meşandin. Piştî tepeserkirina serhildanên Kurdan, ewrên reş û tarî bi ser welatê Kurdan de girtine. Di wan rojan de navê welatên Kurdan Doğû ye êdî. Kurd jî Doğulî ango Rojhilatî ne. Navê Kurd û Kurdistanê Qedexe ne. Lewma li hemberî gotinên bi rengê weke nifşê we zêde tiştek nekiriye me ev doz ji sifrê aniye ve radeyê, wî jî gotiye erê rast e me jî ev doz ji binê sifrê anî. Nifşê Apê Musa doz ji binê sifrê aniye. Wekî çemekî ku ji bo biherke li rêyekê bigere carnan rê û çareseriyan geryane. Bo nimûne bi tenê ji bo rê ji Kurdî re vebe, Apê Musa vê helbestê daveje ser İsmet Ünûniyê ker. Paşa çûye û şaqiye, pîçek kevir avêtiye, serê paşa şikandiye, ev çi biçim demokrasiye. Lê vê helbestê jî ew ji zilm û zorê rizgar nekiriye, ji ber ku di wan rojan de fîkandina bi Kurdî jî qedexe ye. Ji bo fîkandina bi Kurdî jî Apê Musa ji polîsan lêdanê dixwe. Apê Musa berhemên xwe yê mîna qimil, birîna reş û ferhenga Kurdî Tirkî di girtîgehê de nivîsandine. Di pêşgotina birîna reş de wiha gotiye: Min ev pirtûk sala 1950 li Stenbolê li Herbiyê di hucreya 38 de wextê ku ez girtî bûm nivîsîbû. Heman tişt di pêşgotina ferhengê de jî hatiye gotin. Min ev ferheng di sala 1936 de li Enqerê di bendîxaneya Mamakê ya leşkerî de di hucreyê de nivîsî. Wê di temenê xwe yê 72 salî de gelek bûyer û qewmîn dîtin. Her wekî ew dibêje, ew bû şahidê hemû bûyer û rûdanên 55 salan ên li Tirkiyeyê. Ne tenê şahid jî, di heman demê de bû bersûç û dozdarê van rûdan û qewmînan. Di van mercan de li ber Kurdan tenê rêyek dima. Ew jî berxwedan bû. Lewma jî berxwedan bû navekî dinê jiyanê. Hem ji bo Apê Musa û hem jî ji bo Kurdan hemûyan. Ev berxwedan ji bo çand û zimanê Kurdî ye. Ji ber hê jî pergala yekperest napejirînin û dixwazin bi çand, ziman û nasnameya xwe bijîn. Di hejmara yekem a welat de Apê Musa gazî ciwanên Kurd dikir û digot: Xortên Kurdan, îca ez û hûn li hev, heta niha we guhê min bir, lê çima ez bi Kurdî nanivîsim? Aha ez dinivîsim. Îca ku hûn nexwînin,
کونی و بوچه ترک ده ساله که ده هینی الفابا لاتینی بون ما هون وک وان جنابن اگرک ده روزان ده هون هینی الفابا خو بن و جوه پیده هون نامه و نویسین خو به کردی بنفسینن و بخوینن. آپ موسا پشتی و بانگا خو ده 20 ایلونا 1992 دیان ده جاری چتین دولتا تک پرست و به بیبختی هات کشتن. هکه کجیرین دولتا یک پرست او نکشتا کی چه زانه که اوی چند سال دم بجیا چند برهمین دم بدانا چه ظلم و زورداری بدیتا لی کجیران نهشت. لسر بانگا آپ موسا دوی کردین دلسوز همو خوهینی خواندن و نفساندنا کردی بکن. ام گوه بدن بانگا آپ موسا و پینوسا ویل عردینه هیلن زاروکن خواه بچاند و زمان خواه پرورده بکن. جبو ما کردان ظالم لغت چیکرنه. دی لغت آوان ده ناوی کشتن ما کردان پاکشیه. و تربی می به هر رجی تم بست گلی جم و نوالن. لسرت نوالا قصابة لدرسمة جمي منظرة قلية زيلا نوالا قطة شهوشة قلة شكوفجة وحلبجة. هي خدي ادم بسلو